لهر دری تکوشینا جنرنگی شادیه مانا اگر لسر دیروکی و سوسیولوژیا دیروکی کربونا مرو نخورد به مرو واته الپشت بویر و صدمین وان این اصلی نکاره باش فیم بکه دما از لسر جنان ده فکرم برساتی حشیمن گلو چما جن افقاس مجار و هدفا سردستانن گوتنا دیامن تبیرامن وکی گلک بابان دما باوی من جمز گفته دهات جدیامن رقالا وازن ملدکر پرانیجی مجار لسر جنان کرن و نکرنین جنان بون روژه ده انجام وقال کرنه ده دیامن جباوی من رگوت من فهم نکر هون اوقاس میر لحف ده جوین هون چما ساق قالا جنان دکن جن جیل ورتننه از و دمه به پرسیاریا دیاخوه شاشواز بوم به دمه رته گشتم که گوتنین دایکن ما چندین زانیاری و خداوندینه میری که جنان تونه ده حسبینه تونه خینا ده ویناوی ده گلک روشان ده ناخوازه دنگویجی بپیسه چما افقاس جنان شخوره دکر روژف برسوا و پرسیج گوتنا دیامن حتی داعش و هتشه ایرو ده 24 دمجمیران ده به کشتنا ششنم وکی زنجیر خلق بخلق حتی روژامتی. جن تونه حساباندن و پچک خستن استراتژیا میره سردست انگو کجره کاستیکه. ev nebaweriya mêrê kujere. Lewra ew dizane ku rastî ne wisa ye. Ji ber dizane ku di çavkaniya hemû biwarên jiyanê, hebûnê û heqîqetê de jin heye, di hemû êrişên xwe de destpêkê jin û hebûna jinan dike hedef. Yê herî kevneperest, statûkoperest, heşkeber jî yê herî liberal û yê ku xwe modern lanse dike jî vê dike. Loma jin di hedefa lêdana kapîtalîzmê de ye. Em mêze dikin li Tirkiyeyê demokrasî çendîn qas dibe, milîtarizm bi pêş dikeve, tevkujiya li ser jinan jî ew qas mezin û berbelav dibe. Em niha li dinyayeke wisa dijîn ku hegemonên dinyayê zagonên xwe jî nas nakin. Di ber demokrasiyê re jî derbas nabin. Di vê rastiya dinê ya erjeng de yên ku herî pir û pêşî dibin xetereyê de ne jinin. Li hemû qadên jiyanê ev yek de jîn. Em heştê adara 2026 li dinyayeke wisa û dibin van mercên dijwar de pêşwazî dikin. Loma ji hemû deman û hemû mijaran pirtir heştê adarê têkoşîna azadiyê îfade dike. Bi têkoşîna xwe ya 5 salê jinên Kurd hem wateya xwe ya azadiyê li heştê adarê bar kir hem jî ew bêhtir kir malê mirovatiyê. Wekî jinên Kurd ên ku salên xwe yên dirêj li zindanan derbas kirine me jî şahadiya vê rastiyê kir. Piraniyên me bi sedema pirsgirêka neteweyî û azadiya gelê Kurd berê xwe dabû têkoşînê. Lê vekirî yan jî veşarê dibin hiş û hundirê her jinê de derd û gera azadiyê heye. Rêbertiyê destpêkê bi derfeta têkoşînê piştre jî bi teorî, bîrdozî, bername, rêxistin û xeta têkoşîna xwe ser û resen potansiyela wekî hêza têkoşînê ya herî mezin derxist holê. Salên destpêkê jî me heştê adarê pîroz dikir lê me bi giranî wekî rojeke aîdê jinên Ewropî didît. Bi demê re ku hişmendiya me ya dîrokî kûr bû, rengê têkoşîna jinên Kurd şênber bû. Jinên Kurd gotin wateya xwe bi pratîka xwe di hiş û dilekê civakê de honand. Heştê adarê jî ew qas bû mal û nirxê jinên Kurd jî. Dema em li dîroka xwe mêze dikin, em dibînin ku di mijarên wisa de zindanan bi gelemperî pêşengî kiriye û serî kişandiye. Di vê mijarê de jî jinên têkoşerên li zindanan zûtir haydariya heştê adarê bi pêş xistiye. Ev jî xwezayî ye. Lewra li ku derê raman xwendin, guftûgo, lêkolîn li pêş be, li wê derê têgihiştin jî zûtir bi pêş dikeve. Niha li welatê me ji her demê pirtir hêza jinan a ramanî, manewî, hevgirtî û çalakvaniyê xurt bûye. Sedema pirbûna êrişên li ser jinan jî ev e. Ji bo ku wekî jin em pêşiya van êrişan û tevkujiyan li ser jinan bigirin, divê em potansiyela xwe ya ku derketke holê bikin hêza rêxistinî ya civakî. Loma li asta neteweya demokratîk, yekîtiya jinên Kurd, yekîtiya jinên rojhilata navîn û internasyonala demokratîk a jinan bi pêxistin û xurtkirina yekîtiya jinan pir girîng e. Rengê têkoşîna jinan a ku heştê adarê heta kolanên me tîne rûmet û şanaziya me ye. Bijî heştê adarê roja têkoşîna jinên dinyayê ya azadiyê.